Amêdiyê ew bajêrê ne biçîk bît û ne jî mezin. Hebûna vî bajêrî vedigerît bo salên 810 û 820 berî zayînê. Li sala 1229 bûye paytextê Mîrgeha Behdînan û li sala 1843 hatiye dagîrkirin ji layê Împeratoriyeta Osmanî ve. Di vî bajêrî de gelek şînewar û paşvemayên Zeredeştî û Mîtîrayî û Mîdyayan têne dîtin. Li ser demeyê Mîrgeha Behdînan jî hin cih ji wan hatîne bikarînan bo meremên cuda cuda. Lê piştî dewleta Mîdî li 538 ji nav çûyî, paşmavê dewleta Mîdî hatîne vêre û Amêdiyekî ya paytexta wî de mîd gotê avahiyê Mîdî navê Amêdiyê ji wî hatiye. Ema ev navê dîtir ev ê dibêne Amadiye ew zivirî teva bû 537 hîcrî bîte 1142 yê mîladî wî serdemê Îmadudînê Zengî hatiye navkirin. Bes kevintirîn belge ew e navê Amêdiyê ku Amatê hatiye. Lê di esil de ev cihe wekû parêzgeheke Zeredeştî bûye û belge jî ew in, belkî belgeyê tê şînwarî ew in ku hemû hêmayê parêzgehê Zeredeştî li vê cihî hene. Ji wan jî cûkêt avê, cihêt agirî, stîn, cihê parastinê ev hemî tê de hene. Û çar hêmayê serekî hene di parêzgehê Zeredeştî de wekû pîrozî têne niyasîn. Yek ji wan av e, hewa ye, agir û ax e. Çendîn cih an ku ew parêzgeh û ew şînewarên di nava Amêdiyê de li sala 1952 yê weke şînewar hatîne tomarkirin û nasandin. Mîrgeha Behdînan zêde Amêdiyê paytextê wan bûye, sedê 13 nava rasta sedê 12 bû 13 hatiye damezrandin. Zêdetirî 600 salan hikimranî li devera Behdînan Xirikê ye. Amêdiyê jî paytextê wan bûye. Gelek cara ev mîrgehe ketiye bend hesara de û şera de. Ev cihe wekû mesreh jî hatiye bikarînan û di demê hesara de jî ev cihe wekû embarkirin avê hatiye xezinkirin bo kowdanê dixuyê rojane pêwîst. Mizgeft û minara Amêdiyê yek ji cihên kevnên vî bajêrî bûye. Bilindahiya minarê 33 mîtr û mêjûya wê vedigerît bo çaxê 15 zayînî li ser destê Sultan Husên Welî, mîrê Mîrgeha Behdînan 1534 1570 hatiye avakirin. Dîroka vî cihî zivrîtin bo serdemê dikevin. Ev cihe berî bîte mizgeft parêzgeheka Mîtraî bûye. Xwedawand di rojê tê de hate perestan. Ew nîşanê parêzgehê Mîtraî pê ve diyar in wekû derec demê çiya xwarê ev yek ji nîşanê parêzgehê Mîtraî ye. Per avahî bi xwe jî gelekê tarî ew jî yek ji nîşane ye. Me cihek cihê bo embarkirina dikevin de zeyt tê de hate embarkirin, parêzgeh tê de hate rohnkirin ew jî pê ve diyar e. Û her wisa kivanê tê yanî di nav de hemî kivan e. Lê sala 537 demê Îmadedînê Zengî dihêtin bajarê Amêdiyê dagîr diketin û xirab dikete ve, di wî demî de ev cihe hatiye têkdanê û hatiye bikarînan wekû mizgeft heta nûke. Çevengê Mîrgeha Behdînan ji balindê Sîmerx û Dumaran pêk têt. Li dîv bispûrên şînewara diden diyarkirin ku ev nexşeye diyarkirina hêz û şikûya Mîrgeha Behdînan bû we dergehê serekî bûye ji bo çûna nav seraya Mîrgehê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.